او پێشخستنên dawî li ser penageha sersaha Sûriyê roja îro ew dîmenê Sûriyeyê du çawa van pêşxistinên dawî ew tetewuratê nû ê talî tu çawa dixwîne? Bi rastî rewşa Sûriyê roj bi roj xerabtir dibe. Ji ber destpêkên şaş encamên şaş derdixin. Xuya bû ew tiştê Şamê rûda piştî ketina sîstema Esedî dîktator guhertina istibdadekî yanî rejîmek dîktator bi rejîmek dîktator. Ev cî tê xuya kirin yani ne tiştî mere bê balkêşî ya ne hewlo mere giya wê encamê ji destpêkê xuya bû ew hêza gidesalat xiz dest ne hêzek dîmokrat ne hêzek yani ne hêzekî aliyê din qebûl bike hêzekî tekfîrî tundre û heg ana şur hinek tektîka dike mesela grafêta xwe kirin û teqm û qatal xwe kirin ve îş yani nav meciyê wan hatibû guhertin. Xuya bû piştî teqrîben em behsa nehdeh me hatkin yani hema dikaribê hemen hemen bê ev salek ev rejîm ev desalat nikare bive bersiv ji xwast û xewn û yani ew hêviya azadiyê û dîmokrasiyê a gelên Sûriyê daw dikirin û dixwestin yani ev guhertina ana çêbû guhertinek ne dîmokratî guhertinek gelek xelk ana bi rastî jî gihayî wê encamê xelk êdî dibe bi rastî me tu guhertin jî nedîtî û ev rejîm xerabtir jî ji rejîma Esed yani tu heya vê derecê